Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her cî Allahê Rabbin Rabbi alemê. Salat û selamên Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sahabiyên wî Gudriya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gol peyrêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişkbirayên hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Gelî temaşevana, niha ez çûme weşaneyekî kafir. Min qemera jê re şiyand, qemera min qebûl nekir. Yekî li wê dirê bû diştexilî. Yekî li wê dê xeber dida, navê wî Dewran bû. Xelqê Bazîtê bû. Yanî ew jî yekî PKK'lî bû, Apocî bû. Digo ê got de bavê jî Apo behsa Apo bike, rexne bike, ew şerefsiz e, bêşeref e, bêheysiyet e. Çima wadê ku em dibêjin însanê ku kafir bê. Kafir pîs in Allah Teala dibê kafir wê hene cehennemê û kafir pîsê însanan e. Însanê ku dînê Allah Teala Îslamê qebûl neke ew yê herî pîs e û kafir e wê herê cehennemê. Çima hûn vê nakê zora we çê hûn vê ma her kes mecbûr e bê Misliman. Erê me negotiye her kes bê bila hemû kes nebe me negotiye bila mecbûrî bi zorê bibine Misliman. Lê ê ku nebe Misliman ew ê herê cehennemê însanê herî pîs e. Ê ma neqey naxwe her kes mecbûr e heja xwe bike. Ê ez hejê nakim. Keyf hem jê re nayê. Ez mecbûr im. Çima tu dibê ê ku behsa wî bike şerefsiz e. Ê naxwe ê ku behsa Îslamê jî bike de bavê jî Îslamê ew şerefsizê herî mezin e. Ew kafirê herî mezin e. Gava behsa serokê we tê kirin her partî. Behsa serokê wî tê kirin qebûl nake dibê ev şerefsiz e. Lê hûn dibê em ê behsa Îslamê kin dev davêjin Îslamê ev heqê me ye a mafê me ye. Kafirê kafir. Pîsekê pîsek. Ez mecbûr im hej serokê te partiya te bikim. Hûn hej Allah Teala bikin. Rabbê we ye hûn çêkin hûn hejê nakin lê hûn dibê deka însanekî weke me ye hejê bikin. Ma ez mecbûr im hej erê yê ku nayê rexnekirin Allah Teala ye û pêxemberê wî ye. Ewî kafirî weşana wî yê kafir dawî dî û dibê ez Misliman im. Yê ku çibû weşana wî dewran. Hingî hate weşana min jî ew dewran. Hate weşana min jî behsa min dikir. Min çiqa qemera min şiyan wî kafirê Ehmed wî dî navê pêxember jî li xwe kiriye. Wî kafirî ez ananîme weşana zindî wî dî ez min dev ji wa qera. Min dev ji wa qera digo çi dewran çibû weşana wî kafirî ew jî digo behsa min dikir. Digo ê go De bavêje Serok Apo û behsa wî bike, ew şerefsiz e, adî ye û bi heysiyesiz e û bêşeref e û pîs e welhasil. Ya ma ez mecbûr im hej serokê te bikim. Ê? Tu çima? Tu çima yanî behsa Îslamê nakê? Îslam îhtîraz lê tê kirin de. Her kes yanî hûn dibê ne mecbûr e bê Îslam îhtîraz lê tê kirin de. Her kes yanî hûn dibê ne mecbûr e bê Misliman lê ma qey her kes mecbûr e hej serokê we bike. Serokê min Muhammed aleyhissalatu vesselam xilas. Ji Muhammed pê ve ti serokekî dî qebûl nakim. Bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê, bi sosyalîzmiyê ez kesî nakime serokê xwe. Serokê min Muhammed aleyhissalatu vesselam xilas. Law xwe ji bo xwe ji bo însanekî weke xwe xwe dikujin. Ji bo Allah Teala hûn xwe nakujin, hûn xwe ji bo însanekî dikujin. Allah Teala dibê li mêj bikin, mêj nakin. Allah Teala dibê rojî bigirin, dibê welam nikan rojî bigirin. Lê diçin îdî ji bo serokekî xwe ji dikevine ölüm orucî de, açlık görevî de. Xwe dikujin. Benzîn xwe vedikin, xwe dişewitênin. Ew ê nêzîka henê de zilamekî dora 50 salî zêdetir bû, nêzîka 60 salî wa bû. Zilamekî ixtiyar bû ji dora Mêrdînê wa. Xwe şewitan, yanî xwe kuşt. Ê ehmeqîtiye, bêaqilî ye. Xortekî dî xwe dişewitan. Ya tu ji bo kê xwe dişewitênî? Ma beden bedena te tu wê bedenê ji bo însanekî tu dişewitênî. Beden Allah Teala daye te, rih Allah Teala daye te, can, mal, xwîn Allah Teala daye te. Wê xwîn û riha ku Allah Teala daye te, tu çawa tu ji bo însanekî tu dikujê, tu dişewitênê? Ji bo însanekî komûnîst ê layîqliqê demokrat ê ne misliman ê taxût çima tu wî ji bo wî tu dişewitênê? Ha canê me, malê me bila fida be ji bo pêxemberê Allah Teala. Çima? Ji bo pêxember bila canê me fida be. Çima canê me ji bo însanekî dî fida be? Na wala dewrem bênamûs tu wî. Elhamdulillah namûsa min heye ez ez Müslüman im. İslam namûsê diparêzê. Ê te tu layîqî demokratê komûnîstê sosyalîstî tu li pey yekî komûnîst diçê. Na wala bênamûs tu wî. Şerefsiz tu wî. Bêheysiyet tu wî. Elhamdulillah şerefa min heye. Şeref bi İslamê ye. Şeref ne komünizmiye sosyalizmiye de ye. Wala we namus we avêt hûn dibem ne namusa kesî ne. Ew serokê te dibem ne namusa kesî dibê jin ne namusa kesî ye. Dibê jin bila ne ji yekî tenê re bê. Ji dinya alemê re bê. Jin jiyan azadî, jin koletî, mirin. Wala jin jiyan azadî nebû azadî. Xweş xeber e lê min ne bawer e. Ma azadî ya. Hûn dibem ne namûsa kesî ne kaydî. Hê bênamûs hûn in. Hûn devê xwe dibêjin hûn dibem ne namûsa kesî ne heyrik. Hûn dibêjin hûn dibem ne namûsa kesî ne. Namûsa te nîne. Bênamûsê bênamûs. Ya hûn serokê we eşkere eşkere dibê layîqlik û demokrasî komûnîst û sosyalîst. Hûn ji wî re tiştekî nabêjin dijî dînê Allah Teala dînekî dî qebûl dikê. Ê min ez Müslüman im. Hêdî ji min re digot munafiq. Munafiqa wê got bi dilê xwe kafir û bi devê xwe dibê ez Müslüman im. Elhamdulillah devê min dilê min her du ji İslamê re xizmetê dike. Min tiştekî dijî Quranê negotiye. Kafirê kafir. Însanê ku layîqliqê demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmê qebûl bike, ew ne misliman e, kafir e û xilas. Kî bê bila bê. Bavê min jî bê ku komûnîzmê qebûl bike, ew kafir e, muşrik e. Aydî behsa İstanbul wî kafirî behsa İstanbul Sözleşmesi dikir. Got pêxember jî demokrast e. Ya hay bêbext. Pêxember ne demokrasiya. Demokrasî şirk e. Tamam di İslamê de heq, hiqûq, edalet heye. Bi ê kafir jî bila ser dînê xwe be em wan bi zorê nakine Misliman. Filah û Yehûdiyê got dina me de bin me negotiya em ê wan kine Misliman. Her kes bila ser dînê xwe be. Em çima hûn her kesî hûn dikine komünîst? Ya me ez mecbûr im hez komünîstiya te bikim ê. Zaman dirêjayî Seyda mot Seyda şeva te bîne xweş. Neşte razî bî. Ev motê te ev ev umudum ev modo te ya. Belê. Peki çi dibêjî? Dibêje ez rayê dime. Qey te şore negotiye o kullanmak şirk e. Na wala belê daîm em dibêjin îşê min daîm ev e. Na wala raya xwe mo nedin oya nedin gelî temaşevana oya xwe nedin tu partiyê. Ev partî hemû taxût in. Yani yek bi navê İslamê ye û yek bi navê Kurdîtiyê ye. Her du jî taxût in. Yek bi navê MHPCîtiyê ye, Tirkîtiyê ye. Yek dibê mafê Tirka parêzîm, yek dibê mafê Kurda, yek dibê mafê Tirka, yek dibê em goya İslamî na. Ya vana hemû taxût in û hemû jî layîqliqê demokrasiyê re xizmetê dikin. Ev 100 sala Partiyê İslamî hebûne ka çi ji İslamê re kirine? Ji layîqliqê re pê ve xizmet ji kesî dî re nekirine. Feyda ev AK Partî, AKP ev 20 sala ka ji İslamê re çi xizmet kiriye? Na. Ev 20 salin ji layîqliqê re xizmetê dike. Erdogan radibe rûdinê dibê em layîq û demokrat in. Amentu billahi kefertu bit-tağut. Layîq û demokrat şirk e. Layîqliq û demokrasî şirk e. Partiya me radibe rûdinê dibê heqê qûnek e. Lê em ne namûsa kesî ne. Wî dî peyre behsa namûsê dikin. Kurê hûn bi devê xwe hûn dibê em ne namûsa kesî ne. Wî dî peyre hûn behsa namûsê dikin. No. Ji xwe we namûs firot. We namûs bin pê kir piçek namûsa got mabû. Nîvî Tirka ji me stan, nîvî mayî jî we ji me stan. PKK û HDP ji stan. Namûsa Kurd e berê Kurd e bi namûs bûn. Niha pîrekê Kurda derdikevin em ne namûsa kesî ne. Kê kire serê wa de? Apo kire serê wa de. PKK kire serê wa de. HDP kire serê wa de. Meral Xanimê, Perwîn Xanimê, Silhedîno. Ne namûsa kesî ne. Ê ne namûsa kesî ne xwe tu bênamûsî. Allah Allah. Kurmanca bi namûsê meşhûr bûn. Em Kurd, em gorî rêya Îslamê, em gorî dawa Îslamê, em gorî dawa Muhammed aleyhisselam. Em pê Îslamê şereflî ne, îzzetlî ne, onurlî ne. Elhemdulillah. Însanê ku Îslam pê re nebe şerefsiz e û pîsê însana ye. Allah Teala dibêje dibê ulaike hum şerrul beriye. Însanê kafir dibê pîsê mexlûqan e, pîsê însanan e. Allah Teala dibêje. Û yê Muslimanê bawermend jî dibê ulaike hum xeyrul beriye qencê mexlûqan e. Ey dünyayê hiç kesî re nemayê. Ey dünyayê ka çend heb çend heb temaşevan xuya dikin? 66. Nala kamera nizam kesî şandiye neşandiye nizanim. Seyda min divê ez piçikê behsa tağuta bike. Neka kerem ke bêje behsa tağuta bike. İzna te hebe. Bêje bêje. Eshabe gotin zarokê xwe pêşiya ewil got amentu billahî kefertu bitaxut. Gotin Allah'a iman ettik, tağutları inkar ettik, reddettik, onları tekfir ettik. Însanê bêje pêşî ez ê bibim misilman, divê min wir xweş pêşî ji taxûta red bike. Însanê nimêj bike û rojo jî bigire, şayet ew xwe ji taxûta red neke, destekê bide taxûta ew na misilman e. Ew hema ser dervî misilman e. Vêca divê min wir xwe ji taxûta dûr bike. Taxût kî ne? Taxût ew ê şerîeta Quranê qebî neke. Taxût mesela taxûtê mezin ê Kurdo de kî ye? Barzanî ye, Öcalan e, Silhedîn Demîrtaş e, Celal Talabanî ye. Ew hemû Ev partiyê taxûtê siyasî ne. Kurdan e. Erê yanî hemî yê Her Kurdo, partî û yê rêxistina Tirko. her partî û rêxistin û yê ku bê ez layîq û demokrat im, kesê ku bê ez layîq û demokrat im, ew bê ez misliman im jî mislimantiya wî dişewitî, ne misliman e. Hema ku layîq û demokrasiyê qebûl bike. Seydo. Anê. Kîtaba Öcalan de dibêje ez yarı tanrı me. Yarı tanrı haşa haşa. Dibêje ez Rabbil Alemîn e me herb ke ez bî yarı tanrı. Yek. Bêje İslam çi nede pîrego me. Bêje çi nede. Bêje bêje nimêj tiyatro ye. Peki bêje nimêja me tiyatro ye. Peki. Kurd hojê nîne. Kurd kîtabo Öcalan nexwendiye, şova em dirava dikî. Însanê bêje ez Kurd im gerek biçe bixwîne ku cê dersegê dikê. Çunku ya rin bîgê ew jî were heşr be. Veke dibêje ez bîme yarı tanrı. Bêje nimêj tiyatro ye. Bêje dînê îslamê afyon e. Yanî afyon çi ye? Bêje mejiyê waşî. Bêje pîregê me îslam çi nedayegê divê rîtûtazî be. Fekê. Yanî yanî nauzubîllah sadece kufrê şirkê qebûl dike. Dil û jiyan em oya xwe nadin ti kesî. Yanî Barzanî jî taxût e, Celal Talebanî jî taxût e. Kesê ku layiqliqê û demokrasiyê qebûl bike hemû taxût in. Ev ê şerîeta Îslamê qebî neke ev hemî taxût in. Yê Tirko jî taxût in, yê Kurdo jî taxût in, yê Erebo jî taxût in, yê Fariso jî taxût in. Yanî hemî taxût in. Lê çunke em Kurdî taxût in. Bele. Min got niha ev partiyê siyasî ma ne îlah in, ma ne Reb in. Bele. Hemî pût in. Yanî Reb, yanî Rebbîtiyê dikin, îlahtiyê dikin. Ana her partiyeke siyasî, her milet wekîlîkek Rebbîtiyê ser serê milet dike, îlahtiyê dike. Yanî xwe dike îlah, xwe dike Reb. Ana Rebbê vî miletî, miletê got bê oya xwe dê wa û heza ez hej wa dikim xwe ser wa bikujim. Rebbê vî miletî ne Allah a. Allah ne Rebbê wa ye. Rebbê wan ew serokê wê partiyê ne. Tu xwe ji bo kîjan partiyê tu xwe bêşênî û hejê bikî Rebbê te ew e. Yanî siba di qebrê de got tu mirî melayket wê ji te pirsinê bê ma Rebbê te kî ye? Yanî te dinyayê de te kî dikire Rebbê xwe? Tu nikarê bê wela Rebbê min Allah bû yê bê tu virra dikî. Yê bê nikarê bêjê Rebbê min Allah bû. Di dinyayê de hej kê dikir? Raya xwe oya xwe da kê xwe ser kê dikuşt? Li pey kê diçû? Qanûnê kê qebûl dikin? Wê bê wela Rebbê min ew bû. Yani Rabbê te partiyê siyasî ne yani nebê Rabbê min Allah. Rabbê te ne Allah. Te Allah yani heqa ku Allah Rabbê lê te wî nekiriye Rabbê xwe. Yani Rabbîtî heqê Allah Teala ye. Lê te Allah nake Rabbê xwe, naxwe nebêje bê Rabbê min Allah. Nebêje. Rabbê Rabbê min A partiye B partiye. Ew ê AKP'lî bila bê Rabbê min Erdogan e. Ew ê MHP'lî jî bila bê Rabbê min Bahçelî ye. Ew ê dî jî bê Rabbê min Deniz Baykal e. Ew ê dî jî bila bê Rabbê min Silheddîno ye. Silheddîn Demirtaş e. Ew ê dî jî Rabbê wî Apo ye. Ew Rabbê wan yanî weke ne Rabbê ji xwe re. Yani hûn qanûnê wa ser qanûnê Allah Teala re digirin. Tu li mêj jî bikê boş e. Tamam tu li mêj dikê ama tu dibere tu layiqliqê û demokrasiyê qebûl dikê, komünîzmê, sosyalîzmê qebûl dikê. Tu muşrik î. Rabbê te ne Allah e. Fêm bû? Seyda muhenned delîlê me Quran û Sunnet e. İkincisi jî Belê. bila biçe kitabê Na xwe wana bixwîne. Quran û Sunnetê qebûl nakin. Ne ne tamam Quran û Sunnetê jî qebûl nakin. Bila biçe kitabê xwe bixwîne. Şov em li û bêbextî xwe dike, şov em vira dike. Bila biçe kitabê mesela Öcalan bixwîne gelo çi dibêje? Bo Îslamê çi dibêje? Mana ne bêbextî Ya dike. insanê go tam pê ve girêdayî bê ji dîn derketiye û xelas. Insanê go samîmî pê ve girêdayî bê fêm kirê li pey fikrê wî bê ji dîn derketiye û xelas. Ji İslamê aciz e û tisax. Zafê wa axlebê wa ji xwe eşkere eşkere dibêm kafir in û yê ku eşkere nebe em kafir in jî mesela wê niha ku hatî ew ê Bazîdê Doğu Beyazîdê ew navê wî Dewran bû. Mesela digot ez Müslüman im. Û digot elhamdülillah ez Müslüman im jî. Tamam devê xwe dibê ez Müslüman nabe ez kafir im. Ya hema vaya bi qasî ku ser insanekî ser apo diğeydî ser Allah Teala naxeydî. Dev tabê jî İslamî. Lê normal e lê dibê ku de bavê jî wî ez qebûl nakim û diğeydî û dibê şerefsiz e. Ê çima ê ku dibê kafir dînê Allah Teala qebûl nake çima tu ji wî re nabê pîsê însana ye. Ma qey mecbûr e her însan hej însanekî bike. Însan hemû mecbûr in hej Allah Teala bikin. Lê em ne mecbûr in hej însanekî dî bikin. Ew însan hege di riya Allah Teala de bê ji bo Xwedê em ê hejê kin. Got ne di riya Allah Teala de em hejê nakin. Ya dava heqê Kurda bikin lê ne bi komünîstî ne bi sosyalîstî. Allah Allah. Çê behsa komünîstê sosyalîstê dike. Te miletê Kurd tev kire komünîst û sosyalîst. Allah. Ê gulpay wî diçin ne hemû. Kurdê gulpay ve girêdayî min hemû komünîst û sosyalîst. Rabûn çarşef şewtandin. Kurma çarşef hûn çima dişewtênin? Ya weke tu Müslümanî tu mecbûrî wê çarşefê li xwe kî. Weke tu ne Müslümanî çarşef ji te re ne ferz e. Tu çima dijminayiya wê dikî? Tu çima çarşefê dişewtênî? Çarşef Allah Teala gotiye bila pîreka bawermend li xwe bike. Ya Muhammed ji keçê xwe re, ji jinê xwe re, ji jinê xwe re, ji keçê xwe re û ji pîrekê bawermenda re bêje bila xwe binuxmêne. Ya weke tu ne Müslümanî xwe nenuxmêne. Ji te re ne ferz e. Me negotiye îleh tu xwe binuxmêne ey kafirê. Ey zilamê kafir tu ne mecbûrî jina xwe binuxmêne. Ey pîreka kafir tu ne mecbûrî xwe binuxmêne. Nuxmandin li ser te ne ferz e. Kafir. Heke tu pîrekeke komünîstî, sosyalîstî, layîqî, demokratî, heke tu pîreke kafirî, xwe nenuxmêne. Nuxmandin li ser te ne ferz e. Me mecbûr me negotiye xwe binuxmêne. Ê tu çima wê çarşefê dişewitênê? Û heke tu bêna wala ez Müslüman im tu mecbûrî xwe binuxmênê. Heke tu kafirî jî wê neşewitêne û heke tu Müslümanî jî xwe qet û qet wê neşewitêne. Tu Müslüman î? Tamam, tu nikarî wê bişewitênî, tu mecbûrî li xwe kê. Û heke tu ne Müslüman î, li xwe neke. Kesî negotiye te li xwe neke. Êdî yanî we çû çarşef şewitan îdî heqê Kurda we bi dest xist. Ka bêje, ê. We ewqa çarşef şewitan we çi Kurdistan ava kir? Yani mafê Kurda maye li ser şewata çarşefê. We destmal şewitan, çarşef şewitan we Kurdistan ava kir. Her bijî. Her bijî ji we. We cehennem ji xwe re ava kir. Wala Kurdistan ava nekir, we cehennem ava kir ji xwe re. Tewbe bikin, wallah we tewbe nekir. Ev qasê got çû. Seyda Seyda ez vê çi bêje? Seyda. Ev qasê got çarşef şewitandina. Ev qasê got çarşef şewitandina got tewbe nekin hemû wê hene agirê cehennemê de bişewtin. Bêje. İzna te hebe Seyda ez kelîma te pê hingî vî dibire. Bîne mesela marşik ya sözde ya kurda sözde. Kurdê ne Müslüman. Ey raqîb heye. Bêje dînê me Kurd û Kurdistan e. Mesela vêdî de ev kelîme zaten şirk e kufr e. Ev însanê vê bêje kî jî bilo ew bi însan dikeve kufrê de. Dînê me îslam e. Ema maşallah de bêje dînê me Kurd û Kurdistan. Ev şirk e kufr e. Ya di vê mesela bêje ala me, bêje beyaqa me kesk û sor û zer e. Fekê beyaqa Lîtvanya ew jî beyaqa Ewropa ye ew jî kesk û sor û zer e. Beyaqa Bolîvya ew jî ya Amerîka ye ew jî kesk û sor û zer e. Beyaqa Gana ev jî Efrîqa ye ev jî kesk û sor û zer e. Fekê te dîqat kir ev beyaqê hene hemiyê emperyalîstan e. Zaten yê kafiran e dibêje ya me çawa be divê ya hêja be. Ve mesela diduê. Ya sê sîstema sîstema cumhuriyet e. Cumhuriyet çi ye? Dibêje çoğunluk e. Di Quranê de dibêje çoğunluk fasik di, çoğunluk zalîm dî, çoğunluk muşrîk dî. Ema cumhuriyetê de dibêje çoğunluk çawa bêje bila were be. Ev sîstem jî zaten kufir e. Demokrasî zaten dîn e. Çima demokrasî dîn e? Çunku demokrasî dibêje her kes çi hirê xwe ye, kî çi bike bila we bike. Îslam we nabêje. Îslam qarişmişî destmêja te dibe, tuwaleta te dibe, bêje te pê nigê çepê çî tuwaletê te te pê nigê rastê derdikevî. Qarişmişî hemî derê te dibe. Lê demokrasî dibêje no. Bêje tu hirê xwe yî, te vê tê rût bî, te vê tê bî yanî bêje tu çi bikî serbest î. Ev jî ji vê re jî bêje demokrasî jî dîn e. No di demokrasiyê de her pîsîtî serbest e. Belê. Lê wela îslam ne serbest e. Di demokrasiyê. Erê îşte jî wê dibêje. Tu zinayê bike serbest. İslamê de, İslamê de ne serbest e. İslam bi qarişmişî. Ha, yani bi her tişt serbest e, yani her pîsîtî serbest e. Lê wela qencî ne serbest e. Mesela keça te 15 16 salî bê zinayê bike serbest e. Tu nikarî keça xwe de bixeydê. Lê got bê ez ê wê keça 15 16 salî ji dêla got zinayê bike ez ê wê keçikê zewicênim. Bila bizewicê îdî hingî ne serbest e yasak e. Divê heta 18 salî nebe, heta keça te nebe 18 salî, kurê te nebe 18 salî tu nikarî bizewicênî. Ê çima beriya 18 salî zinayê dike serbest e? Mana demokrasî yanî bila zina serbest bê lê zewac yasak bê. Sed jinî re bike sevgilî. Jinikek bi sed zilamî re bibe sevgilî serbest e. Mêrikek bi sed jina re zinayê bike serbest e. Lê got mêrikek çar jina bêne yasak e. Dînê demokrasiyê yasak dike. Kuro tiştê ku Allah Teala serbest kiriye hûn çima yasak dikin? Ê çima hûn yasak dikin? Niha li Sûrî jî ew Kurdê me yê Sûrî tê ketine destê YPG'ê de. YPG li wê dirê ew ka PKK YPG li wê dirê ya nahêlê ku zilamek jina dua bênê. Mesela hê nebû dewlet jî nahêlê ku zilamek jina dua. Ha seyda yekê 15 salî zewicî bî girtin ho. Yekê 15 salî zewicî girtin. Got wey efendim tu çima 15 salî zewicî? E pana 15 Aynı Tirkî de jî were. Di ortaokulê de zinayê dike serbest e. Keça wî 15 salî herê sevgilî bike yê bê em ne namûsa kesî ne bila azadî ya ozgurluk a mafê wê ya. Çima zewac ne mafê wê ya lê zina mafê wê ya. Seyda wallahi wallah ne pê îslamê be mirov îzzetî nabe. Însan pê îslamê şerefî ye, pê îslamê serferoz e, pê îslamê xilasî ye, pê demokrasiyê û komînîstê û sosyalîstê û ez bêjî te ev hemî kufr e kufr. Însanî bi sadece têxe cehenema agirî de. Yanî ev însanê holê xwe demokrasiyê digirêne hemî yê bi dara cehenemê. Yê bi dara cehenemê. Yanî yaziq e ya. Yanî îslam heye, Quran heye, sinnet heye. Çima me wê terka îslamê kir? Seyda zaten dîqat bike gerçekten jî min kîtabê Öcalan xwendiye yo bêje dînê îslamê afyon e yo. Yo bêje nimêj tiyatro ye. Çi kes hoş tiştê holê nîne. Vîdokek nizan ew vîdokek te dîtiye nedîtiye vîdoke vayê serê çiyê wilo qedirê sih 40 heb zilam û pîrek vanê serê çiyê li mêj dikin henekê xwe bi li mêjê dikin. Yek azanê dixwênê henekê xwe bi azanê dikin. He rast e misekî mêj dikin û îdî henekê xwe bi li mêjê dikin henekê xwe bi azanê dikin. Dibê heyya alel eyşo Heyya alel fato mêrê Eyşo mir wilo azan didê ji dêla got bê heyya alel salat heyya alel fat bê heyya alel eyşo. Ha Seyda ew yew ders. Henekê xwe henekê xwe bi navê Fatîma û Ayşe jî dikin. Henekê xwe bazanê dikin. Henekê xwe bi nimêjê dikin. Bu kofir her bijî ceheneme. Bu kofir her bijî ceheneme. Li serê çiyê govendê hûn karin bikin. Li serê çiyê hûn karin seyranê bikin. Li serê çiyê hûn karin tiyatroyê henekê xwe bi nimêjê bikin. Çima ev qa hûn karin bikin lê çima hûn nikarin li mêj bikin. Em bên mêj bikin bêna wala em em et şer din em em bindest in heta em dewletê ava nekin em mêj nakin. Ê çima heta hûn dewletê ava nekin çima hûn govend û reqsê xwe dikin? Ê çima hûn henekê xwe bi mêjê dikin? Ew vîdeokek heye ka nizanim te dîtane te ji min re vêtane baş. Ha Seydo min dîtiye min sey kiriye ew vîdeoyî pêşe yo niho 10 sal e ew yo ji mêj de min sey kiriye tavzê xwe îslamê dike tavzê xwe nimêjê dike tavzê xwe doyko me dike doy Hazretî Hatîce Hazretî Fatma û doyko me ne taca serê me ne romiya çavê me ne em gorî dawa îslamê Yo maş Ayşe û Fatîme dikin ya. Ew doyko misilman e, ew doyko me ye. Peki taza xwe lê Êdî we Kurdistan ava kir. We henekê xwe bilmêjê kir Kurdistan ava bû. Allah Allah. Wara maş İslamê xweştir heye. Ser çava. Kurdistanê ava bike ser çava em jî bi te re. Lê henekê xwe bilmêjê neka. Henekê xwe bi dayika me Ayşe û Fatîme neka. Wellahî wellah xwîna me damlagê hebe bila gorî îslamê be. Molikê me hebe bila gorî îslamê be. Yo mesela fekê Maraşê deprem çêbî seyda Maraşê deprem çêbî. Hin însan milyon dolarê wa yok bî çû ne wa? Malê wa çû, zarokê wa çû, canê wa çû. Ew însanê vêca ser rêya kufrê de mirî xwelî li wa de. Xwelî li wa de, xwelî li wa de. Yo însan xilasiya me îslam e, xilasiya me ne partî ye. Partî hemû kufr e, şirk e. Tamlagê xwîna mirov hebe bila gorî îslamê bit, malê me gorî îslamê bit. Îslam xilasiya me ye. Gerek em her bijî Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya xwe ser dînê Allah Teala naxeydînê, ser dînê Allah Teala xwe naxeydînê, xwe ser dînê însanekî dixeydînê ya çi texlît e. Însanê re'yê de şirk e, hoş dînê xwe nîne, hoş îslama xwe nîne. Yazık e, wellahî yazık e. Yom ew însan em pê damlage av çêbî. Seydo, em pê damlage av çêbî. Peki vêca em ê mezin birî, vêca em ê çawa serê xwe ser Rabbil Alemîn rakî? Ne gerek Rabbil Alemîn, Rabbil Alemîn dikare me deqekê de helak bike. Yo em kî ne, hetê me kî ne? Yonî damlagê Seyda şêst. Şêst in şêst. Şêst. Tamam masajekê binivîsên ez ê bînim. Masajekê binivîsên ez ê bînim. Mesajekê binivîsêne. Yanî em Qur'an em Qur'ana yanî em qurbana dawa Muhammed aleyhisselam bî. Muhammed aleyhisselam taca serê me ye, roniya çavê me ye. Yanî ne yanî dawa yanî em pê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem em hir bîne, çavê me vebiye. Eger ev dînê îslamê nehatiya nêv kurda de em ê biya xulamê kofir o. Em ê bîna xulam. Ne wa Seyda? No min nedît. Seyda min nivîsî. Cem xuya nake telefona min. Seyda zê dîza eske. Yanî eşq miletê kurdo re hû dibêje wellahî wella ne pê îslamê bê hîn serferaz nabî. Yanî Barzanî jî taxût e, Barzanî jî taxût e, Öcalan jî taxût e, Silhedîn Demîrtaş jî taxût e, ev kafir in. Tekfîr bikin, red bikin, înkar bikin, boyê hewe jî bi dahî qebî nekin. Boyê hewe jî dahî yanî ji bî dînê îslamê yanî dawa dawa û kufrê bi qebî nekin. Îbrahîm aleyhisselam peki Îbrahîm pêxember bî aleyhisselam boy wî putperest bî boyê xwe qebî nekir. Ebû Cehîl, Ebû Leheb mamê pêxember bî kafir bî qebî nekir. Peki Ebû Cehîl û Ebû Leheb mamê pêxemberê me bî qebî nekir. Ne Ebû Cehil ne apê pêxember bû. Ebû Leheb Ebû Leheb û Ebû Cehil ne eynî kes in. Ebû Leheb û Ebû Talib. Ebû Leheb û Ebû Talib apê pêxember bûn lê Ebû Cehil ne ne ji qebî ne apê pêxemberê me bû. Belê. Yani Barzanî jî şeriat. Qebîla Qureyşiya bû. Ew jî dibûne pismamê hevê. Ehlê Mekkeyê hemû pismamê hev in. Yanî hikûmeta Barzanî jî ne pê şerîetê ye. Hikûmeta yanî ew jî demokrasî ye ji ber wê taxût e. Însanê şerîetê qebî neke hemî taxût e. Boyê mirov jî bi dahî weke boyê mirov jî bi Îslamê qebî neke ew taxût e. Te zanî Zaxo Duhokê îçkî serbest e. Weke îçkî serbest e. Ez çûme Duhokê ez çûme Zaxoyê şîşê îçkiyê serbest e. Wel wel go Iraqê vexwe wel wel go zina bike. Ya ferqa Kurdistana Iraqê û ferqa Ewropa hemî de hemî de dinê de hemî. Seydo ez ji te re Kurdê me Iraqê dizanê. Kurdê me Iraqê dizanê çi dikin? Belê. Ana Kurdê Iraqê dibê qey me me welatê xwe tam saxlem kiriye me ava kiriye ti îşekî nakin wî dî malûm e perê wa hene petrola wa heye û tişt wê dê arzan in wî dî hema wê hene dîskota û bar û pavyona û govend û reqsa û li ber wa çema li ber wa kehniya li ber wa şînayiya wî dî malûm e benzîl belaş e petrol belaş e wî dî li wa pîqabê xwe texsiyê xwe wê siwar bibin wê herin li ber çemekî li ber kehnîkê li ber şînayîkê û wê teyîbê vekin û wê zilam û pîrek komek li wir komek li wir komek li wir wê govend û reqsê kirin bê qey temam me me Kurdistan ava kiriya. Kuro hê we tiştek nekiriya. Gunha Amerîka ji wê dirê yanî a wilo pifkê we hûne çûyîne yanî niha yanî dibê qey temam e. Ya hê sîlaheke wan nîne, teyareke wan nîne, tiştekî wan tune, filanekî wan nîne. Dibê qey em ê van reqs û meze pêşmergê we pîrek ya ma pîrek neya got bê pêşmerge. Pîreka pîrek bûne pêşmergeyê dî wa cilê pêşmer wa cilê ew kî li xwe dikin. Wa cilê wekê zilama şala. A êdî xwe süslemîş dikin weke mankêna. Ya tu şervanî tu pêşmergeyî an tu mankênî dansozî. A êdî wê çin reqisin. Bîre Seyda her sal Miss Kurdistan Serê çiyê jî yarışma jinge fuhşiyatê dikin. Pîrek a 24 saeta wê reqisin hema govend û zilam û pîrek ya Hûn dibê em nimêj nakin, em e bin dest in. Hêma welat ava nekiriye lê pana ew hema hûn ê reqs û govendê kin, reqs û govend û reqs û govend. Seyda û bîna hikûmeta Barzanî Seyda hikûmeta Barzanî eynî wek Tirkiyê her sal yarışma jingê tazî dikine. Te ew dîqat kiriye? Mîs jê re dibêjin mîs Kurdistan yanî ev jingê mankê nîne xwe tazî dikine her sal yanî êkê seçmîş dikine eynî wek Tirkiyê. İkincisi Zeyda mesela bêje Erebistanê şerîet heye ne wa sözde wer bêje rast bikî Erebistanê İslam nîne tevor roja ser xebela kiriye Suudi Erebistan Riyadê de muqab sixte qabê çêkirî Riyadê de projeyekê welê çêkiriye te welê xebela de Jê re dibêje muqab. Înternetê de fekê YouTube kanalê de muqab. Yanî ev çi ye? Eynî şeklê wê we şeklê qabê ye yê Riyadê de çêdike. Riyadê de sadece wê de ehlaqsizliqê dîskoyê yê wê dide yekê. Yanî dînê Îslamê yanî hêz Erebîstanê dawî dest pê kirine xirab kirine. Yanî dinê. Erebîstan ne dewleta Îslamê ye. Ser xebera bike piştî yayînê ser bike muqab. Sixte qabê çêdikine. Projeyekê welê çêdikine muqab. Eynî şeklê wê şeklê qabê ye. Seydo bîde dinê dinsizlîk e. No dinsizlîk dinê yanî welê bilav bîne. Yanî çi der şerîet nîne, çi der Îslam nîne. Peyğamber me sallallahu aleyhi ve sellem bêje. Hineka qemera şiyandiye neşandiye. Hineka qemera şiyandiye neşandiye. Ka Bila mesajê binivîsênê ku qemera şiyandiye tê bînî ez nabînim. Tê mesaja bînê. Kamera şiyandina neşiyandina nizanim. Ez nabînim li cem min xuya nake wala. Seyda Nurullah rekiye Nurullah. Wê qabil bike. Ana nikarim qebûl kim xuya nake li cem min. Ha, ew telefona te sıkıntılı. Nikarim. Abi. Seyda Nurullah Rekiye ya Nurullah Qanûrke. Seyda yani divê mirov hişorê xwe be. Divê mirov hişorê xwe be. Xwedê mirov ne hişor be mirovê bi xulamê va tağut be. Ya vêga zanî çima em li vê derê mesela li vê derê çima em behsa Partiya Kurda tenê dikin HDP. Çünkü em Kurdî diye. Li vê derê me guhdar dikin hemû Kurd in. Hemû HDP'lî ne. Ana. Em ne Tirko de biyo me behsa Tirko kir. Ez bi Tirkî bikim. Em ê behsa Tirko. Îdî wê Tirk werin, wê Tirk jî AKP savun bikin, CHP savunmuş bikin. Îdî ez ê behsa AKP û CHP bikim yanî. Mesela ev e. No em ne Tu wekî CHP'lî nînin. Seyda ne AKP'lî vê de nînin ku ez behsa wan bikim. Seyda no em ne Erebo de biyo me Erebî baxoftiye. Em ne Foriso de biyo me Foris baxoftiye. Em ne Tirko de biyo me Tirk. Pêxember hemî pêxember ji xwe ji qewmê xwe re hatiye. Mesela pêxember me sallallahu aleyhi ve sellem hergî hatiye Erebîstanê Erebî axoft. Ya da mesela hemî pêxember qewmê xwe re pêşî dibêje. Em jî Kurdî em jî Kurdî Seydo em jî qewmê xwe re bêje. Em jî Kurdî axovî. Do qewmê me hergî piçkê oxla xwe veke, mejiyê xwe veke zaten hişyar be. Zaten hergî pê nefsa xwe biçe ancak hergî bimirî yê hingê hişyar be. Çi hingê êdî xilasîya nîne. Yanî em nêv Tirko de bî me Tirk gotî, em nêv Erebo de bî me Erebî gotî, em nêv Foriso de bî me Foriso gotî. Yanî hemî taxût in, ferq nîne, hemî êk in. Hemî kufr in, hemî şirk e, hemî taxût e. Divê xwe sadece mirov îslamê Hemî yek in, hemû taxût in, hemû laîq û demokrat in, îdî yek Tirk e yek Kurmanc e. Yanî hemû taxût in. Partî hemî şirk e, kufr e. Ev însanê re'yê di dikeve şirkê de, dikeve kufrê de. Wala gelî temaşevanan qusur nemizin vayê ku qemera şiyandina. Ez nikarim qemera kesî qebûl bikim. Yani ez nabînim. Li cem û xuya nake. Telefona min sincirî ya germ bû disekinê. Parola ma Musulmana te zanî çi ye Seyda? Ha qesîdeke me bêje lo. Seyda parola ya Musulmana Amentu billahi kefertu bi taguta. Yani em hindî biçî ev parola Musulmana. Amentu billahi kefertu bi tagut. İman bi Allah anî û ez bûme kafirê bi taguta. Min tagut red kir. Qesîdeke me bêje lo yeke Seyd Elî Efendikî. Qesîdeke me nabêje yeke Seyd Elî Efendikî. Na Seyda ne me nîne no. Ha cem te nîne. Ez ez bere nizanim. Di dinyayê heçî rabê feqîr û şêx û axa bê ji ber mirinê xilas nabê di şerq û hem di xerbê de. قال محمد هو ابن مالك أحمد رب الله خير مالك مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد موجز وتقتضي الرضا بغير صوت فائقة ألفية ابن معطن وهو بسبق حائز تفضيلا مستوجب ثنائيا جميلا. Seyda dengê te xweş e ha. Tu ji ber zanî. Ez ya kitabeka bi erebî bû. Seyda divê dawa me dawa Elfiya İbn Malik. Yani Dinyê de en mirina xweş dizanî kî ye? Seyda dizanî dinyayê de en mirina xweş dizanî çi ye? Şehadet e. En mirina xweş ew e. Ne mirov ser cihê xwe bilibe. Mirov bibe şehîd, mirov şehadetê bike nesîbê me. Ger mirov her zeman ji xwe re hûrê dua bike Ya Rabî ez çend car ser nimêjê de ji xwe re were dua dike dibêje Ya Rabî tu şehadetê bikî nesîbê me. Di rêya Îslamê de şehîdbînê şehadetê bikî nesîbê. Çunku însanê bibe şehîd ji wê sibehê tine. Lê pekî kî şehîd? No pkk jî yê wat mire bêje şehîd e. Barzanî jî yê wat mire şehîd e. Faris jî Ereb jî wat mire kî şehîd e? Şehîd ew e kî ew ê pê dawa Îslamê dikeve ew e şehîd. Yê rêya wê de herb dike. Ne wisa ye? Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê yekî ku bi rastî jî wilo ji dil û can bixwaze ku di riya Allah Teala de şehîd bikeve wilo bixwaze. Ji dil û can dixwaze, mereqlî ye. Welew jê re nebê nesîb jî li mala xwe ser doşeka xwe jî bimire Allah Teala wê xêrê didiyê de. Wellahî wellahî Dixwaze ku diriya Allah Teala de şehîd bikeve. Dixwaze lê nebû nebû nasîb li mala xwe jî ser doşeka xwe jî bimire. Allah Teala wê xêrê diyê de wî di fedla şehîda de. Wallah Seyda ez dam li ser nimêjê de dibêje Ya Rabbî, Ya Rabbî tu şehadetê bikî nasîbê min. Ya Rabbî tu şehadetê bikî nasîbê min. Ya Rabbî tu şehadetê bikî. Şehadetê xweştir nîne. Mirina şehadetê xweştir nîne. Çunku her mirin. Hazar hazar ka ev hazar gotiye çi bisekine hazar gotiye ma te ji wê pîrekê uzr xwestiye. Na çima jî uzr bixwazim ji wê pîrekê behsa wê behsa wê behsa wê Sevda xanimê dike dibê qey çima jî uzrê xwe bixwazim ma min tiştekî guneh negotiye min heqaret lê nekiriye min xebereke nexweş jê re negotiye min îslam gotiye min şîret lê kiriye min şîreta biratiyê lê kiriye min şîreta misilmantiyê lê kiriye min gotiye eybe bêedebiye bêheyayiye va tişta neke herama guneha min şîret lê kirine ma min tiştekî xirab jê negotiye min çêr pê nekirine min xeber pê nekirine min henekê xwe pê nekiriye çima ez ê uzrê xwe jê bixwazim bila ew uzrê xwe bixwaze wê bêedebî kiriye wê bêheyayî kiriye wê tiştekî şerm û fehêtî kiriye Bila ew tobe bike. Bila ew tobe bike uzrê xwe ji Allah Teala bixwaze. Ez ê çima uzrê xwe xwazim? Sevda xanim. Sevda Zengîn, Hulya Mizgîn, Emîn Axa, Hebele Hubela, ew Yilmaz, ew Melek Azad, Ciyercî Oz Ciyercî abê, Şirdancî Mehmet, Serbest Mala, Serbest Xoca, ew Onur Sermîk, ez te re bêjim kî dî? Evane hemû însan e bê edeb û bê heya ne, terbiyesiz û fehş û çepal in. Navê ew Zana heye, ew Ozdemir Qol heye. Kî dî? Hasil evana fenomenê Kurdan e ji fehşatî û çepaliyê pê ve tiştekî dî bela nekirine. Însan bê edeb û bê heya kirine. Ew yeke dî heye navê wî çi ye nayê bîra min. Ew yeke dî heye dibê pîvok e nizam navê wî çi ye. Pîvoka êzîdî ye. Ew yeke dî heye deh heb zilam û pîrek ji xwe ew jî li Ewropayê ne. Navê yekê Tehlê ye. Şîrînê ye Tehlê ye. Ji fehşatî û çepaliyê pê ve tiştekî dî nabêjin. Ew zilamekî êzîdî heye, pîrekî êzîdî heye. Şîrînî û ew Ebû Reyan. İnsan ne fehş, bêedeb û terbiyesiz. Çepalê zinakar in hemû. Belê ew însanê pê kî kê kî yanî ew însanê pê kê çi gerek kitabê we bixwîne. Bixwîne xwe hişyar bike. Melek Azad Seyda Melek Azad Tirkî de meseleyek heye dibêje okumayan meydan okuyamaz. Însanê nexwîne niko meydanê okumîş kî. Yanî bixwînekî da tu meydanê okumîş kî. Tirkî dibêje okumayan meydan okuyamaz. Yanî bixwîne, kitaba bixwîne. Gelo ev însanê ez destekê dibe ez hicê dike Gelo ev kî ne? Gelo bo dînê îslamê çi dibêje? Gelo ma mirov gerek xwe cihê neyexê. Lê însanê got kîtaba Allah Teala nexwênê, çi jî bixwênê boş e. Kitabê dinyayê hemû xwendibin. Got kîtaba Allah Teala nexwendibê, hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam nexwendibin hemû boş e. Pûç, pûç. Gwîza pûç e. Yani mana kitabê bixwênê ne weke çîrokekê bixwênê wilo bixwênê jê fehm bike û pê emel bike îman û baweriyê pê bênê. Lê mesela kafir jî hinek kafir hene Qur'anê dixwênin lê îmanê pê nayênin ew boş e. Seyda hadisi ki Peygamber me heye aleyhissalatu vesselam bêje cennet kılıçların gölgesi altındadır. Bêje cennet bin seho kılıcı de. Bitkiş me re piçke behsê bike. Wallah. Bêje cennet bin seho kılıcı de. Bele, bêje cennet kılıçların gölgesi altındadır. Hadisi şerife ya Peygamber me aleyhissalatu vesselam. Bele seyda. Belê cennet di bin saha şûra de ye. Yanî manaya vê çi ye? Yanî gava hewce kir bila Misliman bi kafira re cîhadê bikin. Şûr, cîhada bi sîlahê, cîhada bi şûr ev jî dibê rêya cennetê, sebebê cennetê. Nego manaya wê ew hema yekî kafir yan tê Misliman me yan ez ê te bikujim. Na. Yanî gava kafir hat şerê me kir, em jî em xwe nadine paş, em jî em ê şerê wan bikin. A ew cîhad îdî hingê bê sebebê cennetê. Erê wala cîhad ferz e yanî ferzek ji ferzê îslamê ye. Weke li mêjî rojiyê ferz e. Yani cîhad emelê herî qenc di İslamê de cîhad e. Ji cîhadê xêrtir tiştekî dî nîne. Ne got mana wê hema û tu kafira bikujê bê yan tê Müslüman bê ez ê te kafir. Mana wê ne ew e. Ya tê Müslüman bê ez ê te bikujim. Na. Gava kafira ziman dirêjaya İslamê kir, kafira hat şerê İslamê kir, nehiştin xelk Müslüman bibin, bûne bûne mane berê insana ji dînî Allah Teala zîvirandin, em ê wayê wilo re şer kin. Nexwe wekî dî kafirê ku eleqa xwe me newênê, kafirê ku neyartî û dijminayiya İslamê neke û ji me re teslîm bibe, em eleqa xwe pê nayênin, bila ser dînê xwe bê. Bila ser kafirtiya xwe bê. Çend heb weşanê de niha 80 hebin. Gerek temaşevana parve bikin. Ji hevalê xwe re bişênin vê weşana zindî. Naxwe Sevda xanim xebera bi min dike, nawira xebera bi xwe dike. Ew Sevda xanim xebera bi xwe dike, ne bi min dike. Xwe dihetikêne. Xwe li cem Allah Teala jî xwe gunehkar dike û li cem insana jî xwe rezîl dike. Xebera bi xwe dike ma xebera ne bi min dike. Heta hêvarî bila behsa bike. Heta serê sibê bila behsa bike. Sevda Xanim. Ya nizam ama em mêrê wê dengê xwe jê re nake wa pîrekê me Kurda heta serê sibê TikTokê de ne ma mêrê wa nîna ma naçin berê mêrê xwe de narazin ma civatê mêrê xwe re nakin wê civatê bi zilamê xerîb re kin kur ne bavê te ye ne birayê te ye ne apê te ye ne xalê te ye ne birazîkê te ye ne xwarzîkê te ye Ya tu çilo pêrê civatê dike ya û tiqtiqê kenê wa ya û heneka dikin û dikenin ji aş û bajara diştexilin. Ya ka namûsa we ya? Em ne namûsa kesî ne. Jin jiyan azadî. Jin koletî. Wala xweş xeber e lê min ne bawer e. Jin jiyan azadî. Xebereke xweş e yaldızlî ye wilo. Weka hesinekî ku ne zêr bê tu di nav ava zêr de bikê. Yani mihod bê qey zêr e lê ne zêr e. Ev gotin jî wilo li xweşiya insana diçe jin jiyan azadî wilo gotinek axleb jî pîrek pê têne xapandin dibê qey tiştekî dibê qey ku me got ka êdî wê çi qewimê. Ya çiqa gotine jin jiyan azadî İstanbul Sözleşmesi yaşatır bêhtir pîrek hatine kuştin. Ka herin bikevine Googleê de araştırma bikin. Bê ma beriya İstanbul Sözleşmesiyê bêhtir pîrek dihatine kuştin. An piştî ku İstanbul Sözleşmesi hat bêhtir pîrek têne kuştin. Herin araştırma bikin. Bikevine Googleê de araştırma. Bê tarîxa gore îstatîk wilo wê îstatîka bêjî yani yılda ne kadar kaç kadın öldürülüyor. Ê got mêrê wa diçê wa dikujê. Mesela mêrik çê jina xwe dikujê. Seydê İstanbul Sözleşmesi tu zanî çi ana? İstanbul Sözleşmesi. Tu zanî İstanbul Se İstanbul Sözleşmesi nauzu billah nauzu billah bikeve nê me de bikeve nê Kurdi de. Pîre got te nauzu billah ser te örnek nayîne. Pîre got êkê zalim kê bîne mala xwe de jî mêrê wê niko deyn bike. Şayet deyn bike yê cihê wê êxe hepsê de. Keça wê Uzaklaştırmak. A keça wê do peki keça wê zalimî saet 12 şevê sê şevê bê malê bêjî keça min ev çi hal e ev çi derd e şikayet bike yê boy xwe uzaklaştırmış kirin. İstanbul Sözleşmesi ev e. Nauzu billah ev bikeve nêv Kurdê de xwalî me Kurê te karê kurê te karê Kurê te karê bi kurekî re bizewicê tu nikarî dengê xwe bikî. Kurê te karê xwe bi xwe weke pîreka lê bikê tu nikarî dengê xwe bikî. Keça te karê xwe weke zilama bikê tu nikarî. Nauzu billah, nauzu billah. Ev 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 hene hemî kufre heramiye. Fekê Avrupa, Hollanda seyda Hollanda. Partiya me jî partiya me ya partiya me ya Kurda jî goyê dava Kurda dike vê part vê İstanbul Sözleşmesi parêzê. Bizde zaten milletvekiliki yê İstanbul Sözleşmesi. Milletvekillik jî yê gel jî hebî yê LGBT jî hebî. Niho îstîfa kiye lê pêşî hebî di înternetê de vekî heye. Milletvekilî yê HDP heye LGBT. Nauzu billah ya ew insana bêje em misilman ew ê nimêj dike. Ya çawa? Çi cahil e, çi bê aqil û mantiq e destekê dibû. Xwe xwe celatê xwe pê destê xwe xweyî dike. Celatê xwe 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 pê destê xwe xweyî dike. Yo. Gelo ev ê çawa hesabî di Rabbil Alemîn? Ay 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 ay. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Wala xweş xeber e lê min ne bawer e. Jin jiyan azadî xebereke xapandinê bê dengê daholê ji dûr ve xweş tê. Dengê daholê ji dûr ve xweş e. Ke hare nêzîkî wê guhê tê peqin. Êdî ji dûr ve got bê jin jiyan azadî êdî pîrekê me ser xwe ve diçin bitir dibin dibê qey bira rasta me azad bibin. Ya hûn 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 we dikine bênamûs we dikine min dibê hûn ne namûsa mêrê xwe ne ne namûsa bavê xwe ne ne namûsa mêrê xwe ne yanî hûn kê re rabin rûnin bedena min ya min esil ez me bidime kê esil ez im dibê doğururum dibê doğururum evlenmem yani wilo panqart çêkiribûn em nazewicin jî û em ê doğurmîş kin em ê zaroka hênin yani ya manewê çi ye Tu zinayê bikî. Em ne namûsa kesî ne. Seydo devamlî ji xwe re dua bike. Devamlî dua bike. Bêje ya Rabbî tu şehadetê bikî nasîbî min. Devamlî. Erê wallahi ya Rabbî tu ji me re şehadetê bikê nasîb. Tu me diriya İslamê de me bike mucahîdê diriya İslamê de inşallah. Bêje ya Rabbî tu me bikî fedoyê İslamê. Em fedoyê İslamê ne. Gerek her însanê bêje ez misilman im. Dawa me dawa İslamê ye. Gerek ew fedoyê İslamê be. Gerek çavê çi tiştî natirsê. Gerek saniya xwe de damlakê xwîna xwe gorî İslamê bike. Ew ê bêje heqîqî misilman hûrê ne. Lê ew ên minafiq, ew ên xayîn, ew ên ajan Ew ew sadece serdevî misilman e. Ew însanê heqîqî misilman ew fedoyê îslamê ne. Gerek wî çavê wê çi tiştî natirse. Hazreti Hamza kelimekî ya wî heye, bêje gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam. Gerek misilman welê be. Gerek her misilman fedoyê îslamê be. Dawa îslamê be her derê. Instagramê de, TikTokê de, YouTubeê de, meydanê de, mehela de, kolana de dawa Îslamê bike. Natirse. Ev dawa dawa Îslamê îzzetî ye, şereflî ye. Tu dawa tu vê dawê de bî qurbana vê dawê tu dibî şehîd, tu dibî şehadet. Belê. Erê erê wala qusurê nemêzênin gelê temaşevana ez nikarim kesî bênim we nizanim ana kê qemere şandiye jî ez nizanim xuya nake li cem min. Erê çend hebin li cem min 81 xuya dikin li cem te? 55. Li cem te 55 na xuya hingî şêst 81 û sekiniye wilo sekiniye li cem te 55 na xuya rast ew weş xwe. Seydo tu zanî neşîda bêjî? Cem te. Tu zanî neşîda bêje? Na xwedê nizanim wala. Ew bêje her bijî şerîat, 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 her bijî şerîat tebî ew hin neşîdê welê Kurdî hene ger xweş in. Belê erê wala her bijî şerîat. Her bijî şerîat bimrê komünîzm û sosyalîzm û layıqlık û demokrasî her bijî şerîat. Lanet komünîzmê be, lanet demokrasiyê be. Lanet li komünîzmê, sosyalîzmê her bimrê bimrê komünîst û sosyalîst û layık û demokrat. Bijî şerîat, her bijî şerîat, bimrê komünîst û sosyalîst. Bijî şerîat, bimrê komünîst û sosyalîst û layık û demokrat. Mirin ji bo layık û demokrat û komünîst û sosyalîst Kofiriş Allahu Ekberê tirsê. Seydo kofir geliş Allahu Ekber tirsê. Allahu Ekber. Dawî divê nimûr nêv kofire de bijî Allahu Ekber nîna. Av Allahu Ekber sîlaheke wilo ya ser atoma dikeve. Pê jî xurttir Ser fuza kimyasal. Ji wê xurttir a Allahu Ekber. Weke ku Allahu Ekber dilê kafira dilerizênê ditirsênê. Atom jî ne wilo ye. Atom atom. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tekbir Allahu Ekber. Tekbir Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber kebiren velhamdülillahi kesiren ve subhanallahi bukreten ve asila. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel ni'me leke vel mülk. La şerike lek. Eyvallah. Elhamdülillah. Fekê Seyda te dawa İslamê dikî bêje here Erebîstanê te Erebî. Veke bêje te. Gelo komünîst sosyal gelo komünîst kî de hatiye? Komünîzm ne Rusya hatiye. Tamam, aferin. Demokrasî kî de ne jî Avrupa hatiye, ji kunev kufrê de hatiye. Aynen wisa, aynen. Carê em ê wilo bêjin ji wara. Ey vê got hûn dibê here hûn jî dawa komünîstî û sosyalîstiyê dikin here komünîstî li Rusya ye hin hûn jî hene Rusya. Êdî li vî welatê Kurda ev 1400 sal li welatê Kurda İslam hebû. Vê dawî komünîst û sosyalîst û layıqlık hat. Wa layıqlık ji ku dê anî ji Fransayê anî heydê hene Fransa. Wa komünîstî ji ku dê anî ji Rusya heydê ji Çînê heydê hene hene Rusya hene Çînê çî şew li vir heye. Em in xwediyê vir. 1400 sal İslam li vir heye. Ha çi ehmeq in çi cahil in ya. Rabbul Alemin mizgîniya cinnetê dike. Rabbul Alemin ew însanê dawa û dawa İslamê bi mizgîniya cinnetê dike. Cinnet, firdevs cennetî, naîm cennetî. Allah. Yani mizgîn. Peki gelo ev tağutê hene mizgîniya çi dike? Ya Rabbi git te rê o de bimrî. Gelo yê çi dike? Dawa çi dike? Berê Te wa xwalî dina xwe. berê wa dina cehennemê berê wa dina cehennemê berê wa dina cehennemê Rabbul Alemin ji me re dawa insana mizgîniya dikine bar firdevs cehennemê. cennetî. Bele. Herê dünya hiç kesî nema. Ka sualê xelkê hebin bixwîne ji min re sual hebin ez nabînim Tamam. suala bixwîne. Dîno bêje pastorge bêje. Dîno. Dîno bêje pastorge ki. Navê Dîno ya Seyda. De bila binivîsênê. Bila binivîsênin pirsê xwe bila Tamam. binivîsênin û ji min re bixwîne ez nabînim wan. Tamam Seyda. Pirsê xwe bikin hema çi yorum çi yorum hebin ji min re bixwîne mesela wî yê got behsa Erebistanê nekir. Mesela ew ne sual bû. Dê dîsa bila em ho zanibê deqil em ho cewaba wê bidê. Mesela te nexwendana ev tişt me nedigot. Hema Seyda çi yorum wê dê hebin yoruma ji min re bixwîne. Ez ê cewab. Bêje Yusuf bêje Sevda seni bekliyor. Ev Sevda kî ye? Yusuf Ew abi bêje. Sevda ew pitê min vîdeokek çêkiribû ew pîrek kurmanca Nava binê li heyfê Batmanê. diştexilê behsa binê li heyfê ewretê jin wê. Erê ewa Batmanê behsa binê li Mirin heyfê. mirin sita. Ya Rabbi Êdî mirin bigo eyba, sita. herama, guneha. Mirinik sita ya Rabbi mirin Navê sita. ewretê jin û mêr dibêje ya. Ya Rabbi bêlome ya Rabbi Eyba ku dime. pîrekek ji pêr zilamekî ve zilam ji pêr wê ve behsa ewretê wê dike. Ew behsa ewretê xwe dike. Mirinik sita ya Eyba Rabbi û te navê ewret mirinik bêjin ya. te mirinik sita bikî nasibê Allah me. Allah. Haylil wela. Ya ma heya fêhitî wala belê pîrekê Kurda fêhitokî bûn şermokî bûn. Evê televizyonê va Türk sineması va Türk sineması û Yeşilçam'a û ez ji te re bêjim va va partiya Partiya Kurda. Xwe sadece girêdiya İslamê re Partiya bike. Kurda. Peki mesela dîno çi dibêje? Bêje edaleta Avrupa ji ya misilmanan çêtir e. Edalet, Ya mêzena şeriat heta ne edalet niha nîne. niha Müslüman mêzet bê edaleta kafira ji ya Müslümana çêtir e. Niha Müslüman hîn kî? Ew jî kafirin, ew jî kafirin. Yani ev dewtê Rojhilata Navîn ew jî dewtê kafiran e. Êdî kafirek ji kafirekî bêhtir musamaha wî em ê bê bila edalet bê ha. Yani tişt ne gol cem wî kafirînin ew cem wî kafirîn. Yani Avrupa jî kafir e û Mısır İran jî jî Tirkiye kafir jî e. ew jî dewtê kafiran e. Peki İran jî Ew kafir jî e. kafir e. Suudî jî kafir e. Tirkî jî kafir e. Yani hemî kafir e. Ne yani şawo ve hema navê Hemî we jî Müslüman layık e. demokratın. Kî jî be. Ya Yani milletê wê piçekî Müslüman lê hene. Seyda no devleta İranê devleta kafir e. Devleta Suudiye devleta kafir e. Devleta Tirkiye devleta kafir e. Ya Barz hikmeta Barzani kafir e. Hemî kafir e. Çima? Çünkü şeriat nîne. Dera şeriat nebe ew devlet kafir e. Nokta. Gava gava mulo gava mulo dibêjin hemû kafir îdî xelk dîn dibin ya û dibê naxwe Müslüman nehiştin. Ê rast e, Misliman nîn ki yanî dewletê Mislimana nînin. Miletê Misliman ferdî, ferd, şexs yeke yek teke tek hene. Yanî li her dewletê, li her dinyayê, li Ewropayê jî, li Fransayê jî, li Amerîka jî şexsê Misliman hene. Lê em behsa dewleta dikin, dewletê Îslamî. Fêm nake hindî seyda cahil in. Ew nîn. Cahil in û Hindî cahil in heyata emrê xwe de kîtabe nexwendiye, derê Quranê nevekîne, derê yanî hîç emrê xwe de derê Quranê nevekîne. Zanê ya ji govendê û reqsa pê ve, ji muzîkê û strana pê ve, ji futbolê û maçê pê ve, ji supertoto û superleto, ji dansoz û mankêna, ji şerqîciya û sanatçiya pê ve, ji futbolciya û sînemaciya pê ve û ji va partiyê xwe ya siyasî pê ve Tiştekî dî nizanin. Yani hişê xwe bi wir ve weke at gozlûyî, weke wî gozlikê ber çavê hesp. Yani ji muzîkê, ji kilama, ji strana, ji dansoza, ji mankêna, ji dizî fîlm, rêze fîlm, tiyatro, miyatro, şano, eğlence, muzîk, top, spor toto, spor loto ji va pê ve tiştekî dî nizanin. Heyata we hemû ser wê çi. Quran insan hindî Allah Teala insan divê weke dewar e lo dewar e lo Bele. dewar. Yo bila Qur'ana xwe bixwîne ev Rebbil Alemin Qur'an ji me re rêkiye fekê Ewropa her sal Qur'anê şewitîne. Gelo çima sadece Qur'anê şewitîne? Çima Încîlê naşewitîne? Çima Tevratê naşewitîne? Fekê seyda her sal Ewropa Qur'anê şewitîne. Çima? Çimkî ji Qur'anê tirsê. Fekê kofir ji Qur'anê tirsê. Ji Încîlê natirse, Tevratê natirse, Zebûrê natirse. Mane milyon kîtab hene dinê de, dinê de milyon kîtab hene ji wan natirse. Kofir Ewropa sadece ji Quranê tirse. Fekê sadece lê miletê me yê evê dibêje em misilmanî hoj vê tiştê nîne. Gelo Ewropa çima Quranê şewitîne? Gelo ku ev rojgê bixwînî mena vê çi ye? Ku ci çi dibêje? Gelo ev Ewropa çima ji Quranê tirse? Na, naxwîne. Bije, bije ne efû ye, ne efû ye. Yo divê Seydo Fransa Charlie Hebdo dergîsî heye. Te zanî Seydo Charlie her sal karîkatura Pêxemberê me salatu weselam çêdike. Her sal Pêxemberê me kötülenmiş dike, karîkatura wî çêdike. Rabbil Alemîn we helal bike. Gelo çima Pêxemberê me welê kötülemiş dike? Bêje do çi kes nebe Misliman. Çunku saltanata we qoltuxa we ancak İslam xerat dike. Sadece ji İslamê tirsê. Yani ev dava komünîzmê natirse, dava demokrasiyê natirse. İnsanê bêje ez Misliman û ziravê we diqete. Yani kîk Misliman? Mislimanê heqîqî, Mislimanê hişyar. Ne Mislimanê heyata emrê xwe de niza berê qibletê kî de. Hem hene navê we dibêje em Mislimanî niza berê qibletê kî de. Erê. Belê Zeyna. Erê wallah. Erê erê em naberekê nedinê delo. Telefona me bila îstirahet bikê. Tamam. Tamam. Çend heb li wê dê temaşe dikin? Çend heb temaşe dikin? Çend heb temaşe dikin? 74 Seyda. 74. Gelê temaşevan em ê naberekê îstirahetekê bidinê de dîsa werin ha me taqîb kin. Taqîb kin deqena bîldirî ji were werê. Agahî ji were werê. Ka me taqîb kin ez ê girim û çend deqekî dî dîsa ez ê vekim. Me taqîb kin bila çavê we li me bê. Bila guhê we li ser me bê. Hişyar bin hişyar. Seyda sol kelime xwe ez ê bibêjim. Hişyar bin ev meloyê heniye çare heqîqî dibêje rastiyê dibêje. Mana çi beklentî anîne rastî dibêje. Hişyar bin hişyarê xwe bin nebin xulamê demokrasî nebin xulamê evda bibin xulamê Rebbil Alemîn. Xelasiya hewa cinnet, İslam e. Ji wê zêdetir ên dê hemê batal e. Seydo bêje Allahu Ekber û derkeve. Wele derkeve. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesl her ji Allahê bin ku Rabbê alemê ye.